Wê çaxê demek dîna xwe dayê qîrçîn bi ser ket. Serê xwe bilind kir. Dîna xwe dayê 2700 pezê hêrik û temamî li hev du qelbî. Şivana da dara xwe dirêj kirî. Hemed pozê bavê te gaw. Got got koro 2700 pezê hêrik e îja mêj kê derê ji hev du biqetînin. Got bine xatirê Xwedê û pêxemberan. Min nekujin ez peyayê hewar gaziya me. Got yekî got got kuro cahera bisene dengê xwe jê re nekin ez ka ev ji kutê ev ê here kê derê hey mal xirab. Kujin bine xatirê Xwedê ez ka ez peyayê hewar gaziya me kuro got got here nekujin ez ka ji kutê here kê derê. Got qurban tu ji kê derê tê tu herî kê derê. Got heyran min ça ji we re ji serî de gotiye ew jî sta yek bi yek ji wana re neqil dike. Yekî bozbek lê dixe serî ya jê dike. Yekî ya jî divê heyran divê çima yê çi bikeve kîsê me. Tiştekî ji boyê Xwedê em bibêjin. Em ê jê re neqil bikin bire here egek jê re çi gotibe jê re derdî derman kiribe kiribe nekiribe jî got nesin ne bovî ya. Qurban divê ku tu çûyî evana pezê han, êxiyê han, dewarê han, revoyê han gişkeyê boz vegêne. Naka tu ketî erdê boz vegê. Yan li silvî pozê hanê vetirî êra boz vegê. Konî yal fêza konan e, li ser 25 dîregan e. Dîrega ortê Evrmûşê herî kirê Sibhanê lê pêçan e. 500 mêr di binê konê boz vegê de li hev civiyan e. Yaliniz ewa 500 siyara temamî ji pişta boz vegê nan dixwe. Geyîma gişka yek e, kincê gişka yek e, gişke kincê wan e spî ne. Tu axa, xulama, feqîr, fuqara tu kesî nas nakî. Yan li nêzîkiya nîvro wextê ku tu çûyî te derê konî vekir, te selam da cemaetê, gotin aleykimisselam neçî rûnenê. Ema sor piya bisekinî nêzîkiya nîvro Bozbeg radibe teseliya yêmegê wî siyarî dike. Te dîna xwe dayê kîjan gencî dest avî te saeta xwe wextê kir saeta xwe nêrî tu bizanbî hewa Bozbeg e. Yekê ker rabe solî ya rast ke careke din ker here rûnê. Tu wê çaxê ku wextê şimkê xwe ser lingê xwe va kir tu namê dirêjî dêst ke. Wele derdê te hevan hevan qebûl kir qebûl kir qebûl nekir serê bavê te tu çû. Ê divê birave ser çavê min. Divê radibe ça ki tarîf kirine wisa lê dixe diçe diçe derê konê Bozbegê vedike bala xwe didê 500 mêr di binê konê ya de rûniştiye. Ça dikeve pişt derge selamê dide eleyna aleykimisselam ji xwe re cî de çik dibe sekin. Dîna xwe dêkî axa û feqîra û maqûla kesî ji hev di nas nake. Hat sekine nîv saetî şûnda Bozbeg har raber saeta xwe binêre hat saetekî şûnda hat du saeta şûnda hisa dibe ap dihat were ve kapê belengazî. Dîna xwe tê gêj dengêj gencekî li orta cemaetê dest avîte cêva xwe li saeta xwe nihêrî Quwetê hêz bide xwe gencekî banzda cote şimik rast kirin ke careke dizîka hat diyêra xwe rûnişt. Ewî ke şimikê xwe bin ser lingê xwe va kirin, ewî ker name ji cêva xwe derxist dirêjî dêst kir. Bi destê navmalî girt derbasî pişt kon kir wextê ke namê nihêrî hay lolo dewsa yêra konê destebragî ya Leyla gêtmîş yan li ziyûvasî qalmîş hêj bi şê qalmamîş dergîstiya wî hildane bir neçûn. Destebrak jî ner konê xwe dane xîmê binê beriye. Zivirî ser navmalî gogo kurê min qe piştoyê te hene gogo berê piştoke me gogo here devê bi kote orta kon di gola berî orta kon de. Wextê ki dizvire orta kon navmalî qirmêj ber xwe dikişîne di gola berî erdê de qîrçîn bêrê dikeve ser hev berev ra diçe tê axa xweş dibe divê gelo cerdê avê te serê la me gelo mêr hate kuştinê gelo jinên ka hate revandinê divê qurban ne cerdê avê te serê la me. Ne li terş talanê me xistine eldane bir neçûne ne jina nika hatiye revandinê. Hal hewalê destebragê min dergîstiya wî kurê Şêxê Mûserka bi vî hesabî hildaye biriye çûye ne ku bêjin kî eva axa ye dawa heqaret cebren me dide pêşiya xwe hilde dibe diçe yê me teva bide ber qerê bide kuştinî. Kê we tê ehlen we sehlen kê we newetiye ser çavê min wele çim serê min ser wê oxirê ye. Evana ji radibin dikevine nava êlê. Heçiyek ki sê merî be yek diçe du du dimîne. Heçiyê du merî be yek diçe yek dimîne. Pênsi siyar boz vegera siyar dibe. Kefî ekara serê xwe dilefînin seriyo tu bi qurbana lingavî. Li safqan Îngilîsa siyar dibin penî didinê. Sovîsa evana dajon de îca bira êl here ji xwe ra em bêjin here di Sirdo ra, di Şeko ra, di Kewrgewkê ra, here di Elomilo ra, nizam di Hevdireng ra, di Curuh ra ji xwe ra êwir êwir were. Evana kese dajon cîkî mînanî cîkî qere derbend. Lê dibirin ji hineka siwal dikin divê gelo êl derbas winek divê derbas winek divê derbas nebû. Dîna xwe dê tu şopa êlêya ke derbas biye tune. Xêrekî sere bala xwe nê qîrçîniya êlê bi ser ket. Boz Beg dibêje siyarê xwe divê ez pênc ez 250 siyarî me em ê bikevine Fûsiyê. Yanî hûn 250 siyar derêne pêşiya êlê. Kîjan kat dawa xeracê ku we kir paca rê. Kê kat ki bide we bê axayê meljêrê ye. Em nizanin. Bi qurşekî qayîl be bi deh qurşa qayîl be em pê nizanin. Yan niz werin hûn bi çi razî dikin razî kin. Bîno werin em ê serê wana sajiyê kin paşê derbas derkevine pêşiya êlê. Yoxsa 7750 mal e em pêka wê ya nayîn. Evana radibin wextê ki bozbek dikeve pûsiyê cab diçe ji kurê Şêxê Mûselka re divê cerdê wa bite pêşiya êla te. Dibêje êlê divê kuro herin eger cerdeke feqîr be pêpeskin derbas bin herin. Ki cerdeke box be çend qurşa bidin sedeqa serê min ferzê paşê em derbas bin lêxin herin. Wextê ki evana tênê Dibêjin axa xweş be, divê welehî cerdeke zaf zor e, divê her çend qurşa bidinê derbas em lêxin herin wextêk tênê qurban hûn çi dixwazin baxşîşê em bigirin bin newe, divê weleh em nizanin yan niz axayê me di jêrê de ne, newalê de ne. Were hûn çi razî dikin razî kin. Îsterse bi qurşekî îsterse bi deha. Wextêk eva du si siyarî ki jor de dikevine newalê pênc si siyar lê tê hevdu. Ewî du sud siyarî jê temîz dikin. Bozbek tevî pênc siyarî derdikeve pêşiya êlê disekine. Ferzê li ser mefê darê dûrbûnê li destê wê ya dabûye dabêje ber çavê xwe digerîne dîra xwe didê. Bozbek bi tevî pênc siyarî li pêşiya êlê sekinî. Wê çaxê bira Ferzê jê re qaydekî bibêje eşka çi dibêje. Dî ferdê digoy deloy loy deloy loy Ax deloy loy deloy loy deloy loy Deloy loy deloy loy deloy loy Wî deloy loy deloy loy Deloy loy deloy loy deloy loy Bozego xwe dilê min jilanî dînê Were serê bi bere li dora lingê xwe geriyênê Kevî egala serê xwe bilefiyênê Teng û berê menegî bişidiyênê Dizgînê menegî li destê xwe baliyênê Seryalê mexrebê de pêkeve yalê meşeqê de malfirê malgerî hevdo bizviriyênê Destê min kesûkê de raş kesî dergîsiya deste biragê xwe bigre Ji nava hêra zorgera tu derîne delo lo delo lo Ax delo lo delo lo delo lo delo lo Wî delo lo delo lo delo lo delo lo Hekariyê. Bira ke gava boz vegevê kelîmê ji devê ferdê hiltiyene radive kevî egala serê xwe dileviyene teng û berê menegiye dişidiyene dizgînê menegiye li destê xwe daliyene seryalê mexrebê de pê dikeve yalê meşeqê de malfirê malgerî li hev do dizviriyene wextê bi rimekê birîndar dibe li ser milê xwe dizvire. Bala xwe li daye 250 mê ji pişta bozbegê tunîne delo lo delo lo Ax delo lo delo lo delo lo delo lo delo lo delo lo Wî delo lo min dî ferdê digo hekarî delo lo. Wextê keva bi rimekî birîndar dibe. 250 siya ji pişta wî ya tê kuştinê dîna xwe didê ferdê li ser mavê bara xwe didê boz begê xwe tam gewşe kir. Divê welehî divê yê ji riyê min de îcar lêxin here yê ser de hevî jî bikujin. Divê teze kilîta reş bîne derê bavê min. Qene bêre ez tenekî lêxim, belkî hinekî rabe hecamê, belkî heşka tiştekî nake. Midî ferzê digo deloy loy deloy loy deloy loy Boz vego serê min dêşe dilê min ji diranî diyene Hey mal xirab tamarê milê te miriyene Qudûmê çokê te şikestiyene Were serê min vere li dora lingê xwe bigeriyene Kevî egola serê xwe bileviyene Teng û verê menegê bişidiyene. Seryalê mexrebê de pêkeve yalê meşeqê de malfirê malgeniyê li hev do bizviriyê destê min kesûkê dar aşkeziyê deste birayê dergîsiya deste birayê xwe bigre ji nava êla zorê giran tu derîne deloy loy deloy loy ax deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy deloy loy. Wî delo elo delo elo delo elo delo elo kariyê Lo beray havîne germê di ser me de kînekiyene Wextê boz vegevê tenanê tiyene Kevî egala serê xwe dileviyene Teng û berê menegiye dişidiyene Seryalê mexrebê de pê dikeve yalê meşeqê de malfirê malgenî li hev do dizviriyene. Li dihê bi durima birîndar dibe li semilê xwe dizvire. Bala xwe li dayê ji wî pênsî siyarî kit hev li pişta bozvegê tunîne. Delo eloy delo eloy ax delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy. Ewî delo eloy delo eloy delo eloy min dî ferzê digo hekarî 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 te li serî kevê bi egarî tê bi şûro bi mertalî bira bi xizirî malê Xwedê re di deriz û xerabê guna da rojekî min ji te re bigotay Kuro marxê te ji min re bi got da fezê qîza pê tu bermalî ye delo eloy delo eloy ax delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy delo eloy li min sebebê delo eloy. Wextê eva bi du rima birîndar dibe kemenda davênê boz begê ki digirin kurê şêrê Mûserka divê serê wî ya lêxin. Ferzê divê ez qesem bikim navê Xwedê deqa ku hûn li boz vegê xin boz vegê bikujin eva kêra çirtme destê min dane fîncaneke ji fîncana jehrê ji destekî min dane. Ez ê fîncana jehrê ser xwe dakim kêra çirtme jî li xwe xim. Emî we aniye hesabê mirinê dest wî ya girê din bavêne mehfê kêreka min dîsa êl dikişe diçe bira here. Wê çaxê kurê Şêxê Mûserka divê dest wî mirarî girê din bavêne teêla ferzê wextê ku em çûn me mal êwirandin bi xêr silametî ku me def daweta xwe û ferzê kir wextê şeva kezer me yêrdegê ez ê li ber şîmîkê qurbana xwe û ferzê şerjê kim paşê li ber re derbas im lêxim ber. Bira dest wî girê din bavêne mefê dîsa qîrçîn bê êrê keve bira ji xwe re êr hêdî hêdî bikişe here bira. Em wana dora Ereb namarî, dora Seedûn Hekarî. Evana davêne ser revoyê menegya qeynterê deva kaş dikin, watê kildin tînin tênê. Dixine êvar dikeve ser, dixine şargekî Hekarî dibêje Seedûn, divê ku rab divê tu qasekî lê pê ez parîkî serê xwe dayîn mezinekî rihesiz im. Çavê min watê ki diçe ser hevdu çavê Hekarî dîna xwe dê werzebak li konê wana hat lê xizîrega ortê şkênan di hevdu pêça avîte nava konê Zor Temir Paşayê Mîrê Mela. Ji xewê qiltike panzde ser xwe Seedûn dibêje te çima ji xewê panzda divê ku rab divê Xwedê xewna min li ser xêrê bigerîne. Hêca çavê min kete xewê min dîna xwe dayê werzebak li konê me hat lê xizîrega ortê şkênan di konê me li hevdu pêça avîte nava konê Zor Temir Paşayê Mîrê Mela. Elî mora te neketî. Divê heyran divê tu bi tirse radizî ji bo wê yekê. De ji xwe re serê xwe dayîne razê mal nexiraw. Tu ji xwe re xewnerojka dibînî ji xewê qeloz dibî. Heva hatek carek kendê serê xwe datîne bala xwe didê werzebak li konê wana hat dîrega û ortê şkênand konê wana li hevdu pêçavî te nava konê zor temir paşayê mîrê mila ki ji xewê dîsa band dide ser xwe Seedûn divê te çi kir çima tu ji xewê qildî? Divê welley hal hewalê min xewnê Xwedê li ser xêrê bigerîne vî hesabî lema min ji xewê min banza divê heyran tu merîkê tirsonekî tu bi tirs radizî lema tu van xewne rojkê anîne dibînî ji xewê banzî ser xwe. Ê dibê eger ke ez ditirsim, îja qe nebe ez ê li êxiya bipêm tu were qasekî serê xwe dayne. Divê Sadûn serê xwe datîne hekarî li êxiya dipê. Wextêk çavê Sadûn diçe xewê bara xwe dê werzewak li konê wana hat lê xist dîrega ortê eşkênand konê wana li hevdu pêça bîte nava konê zor Timir Paşayê Mîrê min e. Ji xewê 15 ser xwe hekarî divê te çima ji xewê qil kir divê heyran Xwedê xewna me li ser xêrê bigehîne ew xewna te dîtibû eynî min jî dîtibû yan niz ez tu xewne yesa jî tercîh nakim. Ji wana re xewnerûş dibêjim. Xwedê silametî be qet tiştek jî nake ra em serê revoyê menegiya qeynterê deva bigirin kaş kin. Wextê ki kaş dikin tînin tênê dikeve germa nîvro hekarî dibêje Seadûn divê kura divê me li revoyê menegiya qeynterê deva xist hilda anî hat jî ew qas me anî hat axirî min eva şûrê xwe yî kotik qel kesî neceriband xwesir yek biketa pêşiya min şûr hera min eva şûrê xwe li yekî biceriband. Darê dûrbûnê davê ber çavê xwe dîna xwe dê di nava mijê û xemamê de yek tê hezîn hezîn zirav wisa ancax darê dûrbûnê kaş dike hildide tîne tê dibêje ka tu serê revoyê menegiya qeynterê deva bide destê min tu pêş de here şûrê xwe li wî merî biceribîne hetanî ke ez hatim xwe gihande. Hekarî serê revoyê menegiya qeynterê deva dide destê Seedûn 15 seriya tu bi qurbana lingavî here şûrê xwe lê biceribîne. Sakî yê çîpa kerê xe. Kurê kera ji wana mêş merî ji wana li ber çavê wana yek bûn. Wextê nêzikî pê dike bala xwe dê ereb namaliyê wan. Pêşva çekoro te xêr e ereb namalî digirî çavê ya tijî hêsrin devî nagere ma desta wê namê dirêjî destê hekarî dike. Hekarî kil namê dinêre bala xwe dê dewsa konî ya. Leyla gitmiş yuvası kalmış tişte nema. Dizvire ser kurapê û divê wele mal me xirab bû. Divê dergîstiya min hildane kurê şêrê Mûserka hildaye biriye lêxistiye çûye. Evana dizvirine ser ereb namarî. Divê qurban, divê çiye? Divê yali nis evê revoyê meneya qeynterê deva tê kaşkî hildî biherî ser kona. Egek em hatin em axayê te dîsa tu ewladê malê. Egek em nehatin. Ema here malê me jî rizqê me jî li we xweş helal be mîna şîrê giya be. Hevana du hev hespê baş hildidin siyar dibin seriya tu bi qurbana lingavî. Bira ji xwe re êl diçe çewrmiye dike mînanê eva êla kîjanî û ji Îdirê hatibû li kon Zozanê Mihemed Şerîf danîbû îja hatibû mehekî li devê ava Sirdo danîbû sê meh hatibû çayîra mala Ehmedê Dewrêş danîbû. Demek ewa bira ji xwe re êwir êwir e. Evana kese dajon. Berê ajon de cîkî mînanî qere derbend. Îja jî bajon e mînanî cîkî deve boyînî. Cîkî devteng da pêşî lê dibirin. Ji hineka siwal dikin divê gelo êl derbas bû. Hinek divê derbas bû, hinek divê derbas nebû. Bala xwendê qîrçîniya êlê bîrdem ser wana ket. Hekarî xwe dide fêza rê, Sedû xwe dide binya rê. Ferzê li ser mafê bara xwe didê kî dergîsiyê xwe dide fêza rê, birayê ji xwe dide binya rê. Divê ez ê bendekî ji birayê xwe re bêjim, belkî tan li Hekarî eser dikin, Hekarî parîkî hêrslemîş dibe. Got eva Bekirê Ebas e û kivketa diziya yekî hetanî 12 heft şiv nedanayê, got paşê bi ser hemdê xwe de dihat can dikutayê, yanî îsa bi hemd can nedikutayê. Wê çaxê radibe bira Ferzê tiştekî ji birayê xwe re bêje heşka çi divê. Dê Ferzê digo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Sedûno bira sibeye serê min dêşe dilê min ji dilanî diyene were serê min vere li dora lingê xwe bigeriyene Keviya gola li serê xwe bileviyene Teng û berê menegiyê bişidiyene Dizgînê menegiyê li destê xwe baniyene Seryalê mexrebê de pêkeve yalê meşeqê de Malfirê malgenî levdo bizveriyene Destê min kezikê da raşketî xwişka xwe bigre Ji nava êla zorê gera tu derîne Delo elo delo elo ey Ax delo elo delo elo delo elo ey Delo elo delo elo delo elo ey Wî delo elo delo elo ey Delo elo delo elo delo elo ey Lo berayê havîne germê di ser me de kîne. Zekiyê ke gava hekariye bê tenanê tiyene radibe kevî egala serê xwe dilebiyene teng û berê menegiyê dişidiyene dizgînê menegî li destê xwe daliyene seryalê mexrebê de pê dikeve yalê meşeqê de malperê malgeniyê li hev do dizviriyene ne divê mezin ne divê piçûk ne divê zar ne divê qîzbûk ne divê ji ça Pê dikeve serê wan a mînanî serê similê hebê genim ji xwe re diferîne delo elo delo elo ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Berzê bara xwe dayê kî Hekarî wisa gurnemîş bûye ne divê qîz ne divê pîr ne divê can ne divê zar hema pê ketiye ji berekê ve qert ketî. Ku ez bêjimê kî bira feqîr fuqara nexe heyra. Ferdê digo delo elo delo elo Hekarî qurba dilê mij delanî diyene Were serê qîza va xwe bere li dora serê xwe bigeriyene Kevî egala serê xwe bileviyene Teng û berê menegê bişidiyene Dizgînê menegê li destê xwe baniyene Seryalê mexrebê de pêkeve yalê meşeqê de Malperê malgeniyê li hev do bizveriyene Mala te şewitiyo bes e li feqîr û fiqara mexiyene Kurê Şêxê Mûse gadê şiya te da sekiniye Destpavê mînanî teyrekê hat pe jor da biyere Ku gava hekariyê vê kelîmê ji devê ferdê diyere Mamûza bi menekî ve dişidiyere. Li orta meydanê destavê kurê Şêxê Mûse kayê mîna serçekê ji ser pişta hespê diqetiyene, tîne kiri ve lingê ferdê li erdê xiyene, gomara te şewitiyo ve lingê min erdê nexiyene, li ber lingê Bozbegê destebrayê xwe li erdê xiyene, ki gava hekarî Bozbeg divê dibiyene û aqil diçe sewda di serî de namiyene. Kurê Şêxê Mûseka li Berlingê Bozbegê li erdê dixiyene, lê dixe serê Kurê Şêxê Mûseka diferiyene, Delo elo delo elo delo elo Min dî ferdê digo hekarî hekarî te li serî kevî bi ekarî. Tê bi şûr û bi mertalê Şikur ji Xwedê re di dêriz û xirab û rezîlê gundan. Dîsa ez ji te re bêjim ku romalxê tu ji min re bêje ferdê tu bermalî ye delo elo delo elo Ax delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo delo elo Ewî delo elo delo elo delo elo delo elo hekariyê. Wê çaxê pêşiya êrê berdide, divê qurba hûn bi ser çavê min heftê bavê min re hatine. Hûn da ku da çi lê xinerin. Êra kurê Şêxê Mûserka dikişe diçe, vana ji dest piyê Bozbegê vedikin. Qederekî disekinin. Eger birînê Bozbegê tîn tênê melhema lê dixin. Êra kurê Şêxê Mûserka qederekî li rê diçe, divê heyna Xwedê mala me xirab ke. Me mînanê hevî lê xist, axayê me kuşt, em bûne mînanî pezekî bê şivan. Me serî da ser hev de em ê ku de herin. Welem axa ji wî axatir nabînin, mêrxas ji wî mêrxastir nabînin. Hema em ê bizvirin herin, ew ji xwe re axa qebûl bikin bira ew ji me êltî bihebîne. Eger ki nehebîne, bira serê me gişka di binê şûr re derbas ke lê xwe here. Evana here hê sekinîne li ser bozvegê birînê wî ya derman dikin, dîna xwe nê êl lê zivirî. Hekarî qurban divê û çima zivirî? Divê Xwedê ji te razî be. Te serê kurê Şêrê Mûserka axayê me jê kiriye naka em bê axa mane. Em bûne mînanî pezekî bêşivan. Wele tu me êltî qebûl dikî qebûl ke. Tu me qebûl nakî tu yê serê me gişka di binê şûr re derbas ke. Eva duşirmîş dibe. Divê qurban wexta ku ez axatî qebûl kirim min jî hûn êltî qebûl kirin. Kerem ku bine pey min em lê xine. Wextêk tên îxtisar mena kurtbirîn dîsa tên li ser kaniya Çêrmûkê li hindera konê Sadûn Hekarî dibêje hebinê kona bavêne erdê. Singa di erdê de biçikînin. Vira kona da min nediye kon çikarîne. Hebina ça dikişînin. Singa ça diçikînin. Bira konê xwe bavêne erdê kona çêkin. Erê. Kona bira çêkin. Hekarî dibêje ferzê divê tu hebinê kona bikişîne heta ez dakevime nava konê zor temir paşayê mîrê mila. Eva dadikeve nava konê Zor Temer Paşayê Mîrê Mila serê rimê dixe nava kon li hevdu dipêçe wextê digire davêje 500 rûspiyê Zor Temer Paşayê Mîrê Mila dimîne li Açixayê. Divê ez devê jina te nim. Naka ku mêrkê ki ne li mala xwe be xwe çar radibe jina wî ya digire difiroşe qelendî wî ji xwe distîne. Divê heyran Piştî min li ber te xar e. Ez li ber te û Xwedê mêra rûreş im. Quweta min pê de nediçû. Salê carekî dihat ji min xerc xerac distan paşê derbasî wû lê dixist çû. Wele ne dergîstiya te, ba te, dest bavî te, jina min ji hemî yê bi heqareta serê min ji lê xistayî hinda bibira biçiya. Weta ki te jî eva mêraniya hanê kiriye bira helala Xwedê li min heram be. Ez ê ji bime êla te tu bibe axayê min jî. Bira vana bi vî hesabî bihevin ji hev du. Nabeyna heftekî du hefta da birînê Bozbegê wextê ki pak dibe, Bozbeg divê ez ê sibê bi rê kevim lê ximerim. Hekarî dibêje Sadûnê kura bêx divê kura bîja ka çi layîqî Bozbegê evî anî pênsî siyarê xwe êla xwe pêş me va da qerê ke em bigirin îja evî camêrî bine razîkirin. Divê qurban ka çi layîqî wî ye ez jî dişirmiştim tişte layîqî wî yan nîne. Hespê ku tu lê siyar dibî ew ancax xulamê wî ya lê siyar dibe. Kincê ku tu li xwe dikî bile tenezul nake kî xulamê xwe dike. Ji malê dinyayê jî 100,000 car malî û ji malê me zehftir e. Wellehî tiştekî ez layîqî min tune. Divêje kurab divê çi? Divê ez tiştekî bêjim gotî tu ji qelpê min nekevî. Divê nav bêjim. Divê îsal heft salê min temam bû ez bi xwişka te dergîstî me bi ferzê. Yan li ser doşega pêxember hetayî naka diya min xwişka min bîye. Wexta ku te girtiye daye min evê evî qencî hanê ku bi min kiriye her hê ez jî nêzîk nebûme min nikaha xwe ji ser nebiriye hema min ez ê jî bi husn rizayê xwe bigirim bidime birayê xwe. Divê qurban divê wexta ku min girtiye daye te tu dikujî şer jê dikî azad dikî davêjî roda berdî çi hatiye ez qariş nakim. Heva tê nava cimaetê. Divê gelî cimaetê, divê niha ka Bozbegê hatiye pênsi siyarê xwe ji boy namûsa min daye qirê. Bi xwe bi du rima hatiye birîndarkirinê. Ez dîna xwe dimê kincê ki el xwe dikim, ewa li xulamê xwe dike. Hespa ki hêlek el lê siyar dibim, ewa xulam wî ya lê siyar dibe. Bi xwe tenezul nake li wana siyar bibe. Tiştekî li malê dinyayê jî eksîqiya wî ya tune, hemd olsun ji Xwedê re. Yan nis heft sal e ez bi qîzapa xwe, Ez dergîstî bûm ferzî. Li ser doşega pêxember ciya min xwişka min e heta roja îro min şîrê berê ya xwariye. Min nikaha xwe ji ser nebiriye. Yalniz ewî ki Sedûnê kurapê min girtiye daye min, min jî ji Husn Rizayê xwe ez digirim didime birayê xwe, ew jî hediya wela re. Ke wisa dibêje Bozbeg dest davêje kêrê dikişîne kil xwe xe. Cimaet xwe davêje ser, di dêsta digre, divê yaw ez rabim pênsi siyarê xwe ji boy namûsa wî ya bîn û werim bidime qerê, ev jî rabe li qarşî xelqê evê kelîma hanê ji min re bibêje. Dême ez awqas teres bûme. Hema ji dinyayê dême ez werim bi namûsa wî bisekirim. Xwe davêne ser bî ser dest piyê Bozbegê. Radibin Bozbegê re pê re li hevdu tênê, du heb xurca tijî zêr dikin. Bozbegê re siyar dibe diçe nava êla wî ya. Heçêk miriyê wî ya ki meriyê ya hatiye kuştinê miriye, xûna wî ya didine xaşkirinê. Tê teze li nava êla xwe heft ro heft şeva def dawetê dixe, bira ewana herin bi mirazê xwe şa bin, hûn jî bi mirazê xwe li dinyayê li axiretê şa bin. Ji te razî be. Sibeye serê min dêşe dilê min dibêye Ahmed bege û axayê Keramûşiye Silêman bege û axayê Kerawanê. Min dî rojekî ça dibêje çawa çav hev du ketin dişane derê hev du guhê hatiye. Bira û ji nedîva min dî destê xwe didane destê hev du dibûne birayê hev duyî û axretê li wê sebebê. Bira Medîna Xwedê dayê rojekê Ehmed ve du binê lalo keja ji tewlê Hilda 507 neferê dewletê. Bira diçûn ji bona xeraca dewletê. Jina Ahmed Begê Zeyneb Xanimê ye medî namekê nivîsî kire nava zerfê ye dişande pey Silêman Begê. Davîte postê tê de gele nivîsîye gilî gazinê dinê min sebebî. Ê bira rojekê Silêman Beg rabû ji nava cîya taxê. Wextê date nava şerê Wanê. Diçû derê posteyê dida mektûba jina Ahmed Begê. Vekir derê zerfê jê derxist kaxiz bala xwe li dayê xetê lê xetê Zeyneb Xanimê. Têra nivîsiye gelek li gazinê dinêyê gotiye Xwedê xirab ke deste birakya te Ahmed Begê ye. Eva bû serê sême birayê te birê Xwedayê ka mala şerê sûkita şê Meclisa giran mayê bikem nê wê kezabê. Medî Silêman Beg zivirî yarê malê. Gote Zeyneb xanima qîza xwe la û gote bîra bavê xwe bîne bavê te berê xwe bide kamaxa Mûşê. Bira wate tevdîra xwe dîsar bû ajot heta nêvarê xwe avîte kamaxa Kawaşê. Wê şevê ma li Kawaşê sibê ajot heta nêvarê xwe avîte erdê nokê. Wê şevê ma li nokê sibê sar bû heta Kuştiga taşê xwe avîte Mûşê. Zeynep Xanim sekiniye li ser piyê nerdiwanê. Avîtiye ber çavê xwe darê dûrbûnê. Dîna xwe daye sarek ji wê de tê şêla sar şêla Silêman Begê. Silêman Beg hat peya bû li derê dîwana dibêje Ehmed Begê. Zeynep Xanim tevî xulam û xizmekara kirine bilê milê Silêman Begê derxistine qatê ortê. Cima li dorê top geş xwe re dikin gilî gazinê dinê. Saeta te danzdê şevê ye cimat bela bû min dî Zeynep xanimê cingê Silêman Begê derxiste qatê jorê. Pişta xwe vekin li ser cihê Silêman Begê. Min dî Silêman Begê digo baciyê hey navî. Bera partiya jinê xwe re tu carî rast nabî. Her şekil mala xwe nebî biram jina xwîna nebî give nebî. Bacê ege va îşê anê ji min sadir be. Bera bîna belek serê min da xerabê te kezabê. Min dît Zeynep xanimê digot Silêman beg sibe ye, serê min diêşe dilê min dibê Çima tu nizanî min meyt û şaniye pey te ji bona xirabiyê Eger sifteyî tê min re bikî ev ê yekanê Bajarî bikujî hêya min Fatma xanimê Werî bi min re bikevî kê bihene kula xirdiyê dinê Eger ku tu nekî ez qesem bikim zat û sifetê Xwedê. Zeynep xanimê naka rabe yê serê dergûşa xwe ye kurî jê ke dayne ser bêşiyê yê cavê bide betal betalê gazî ordî bozanê dewletê ez ê Fetah beg bavê xwe rakim ji xewê Bira serê te jê kincemekê te bavên derê dîwanê wê kezabê. Lo bira sibeye serê min diêşe dilê min dibê. Min dî Silêma beg rabû ji tirsa Zeynep xanimê Nem rabû berê xwe da dîwana Fatme xanimê Wextê vekir derê dîwana Fatme xanimê Min dî Fatma xanim ji ber rabû pê Got bi ser çavê min û heftê bavê min hatî were kerem ke derbas be vê jorê. Got Fatma xanimê mala te şewitî era rabe sivan derkevne derê dîwana. Ahmed Begê Ahmed Beg pê sisyarê xwe ve zivirîne ji kama şerê sûki taşê Ez timam xwestekî ji xwe re lê bikin kêfê bi seydê Got Silêman mekserê min qurbana te ve wextê destebragê te berê xwe dida kamaxa şerê sûki taşê. Ji min re gotiye di pey min re derneyê derva yê ji te bê bîna germê. Got mala te şewtiye re rabe ez timam dakevne nava xwazi başê Ahmed Begê. Pê sibhe qîz bû kêlê hatine nava xwazi başê Ahmed Begê ez ji xwe re dikin kêfê bize. Min dî Fatma xanimê qelbê wî neşkêna dida pêşê ye, çilpê nerdiwana dadikete nava xazibaşê Ahmed Begê ye. Dîna xwe dide qîzbûk tune li nava xazibaşê Ahmed Begê ye. Min dî got Silêman Beg serê min bi qurbana te be ka qîzbûk li vê derê nakin kêfê bi zewqê ye. Min dî Silêman Begê got Fatma xanimê tu te mewesiyê dix bike li vê derê Ma şewitiyê ez îro ketime benda sêrê Av rizqê te rabiye ji dinê Min dî Fatma xanimê got Silêman Beg ez ketime ber bextê te Xwedê. Kura were neke gotina wê dêlê min e kujer vê derê Eva 12 salê min e ez peya kirme li pişt perdê Hera mişhef gula gulek neqetaniye li dinê Hera pêşa min e girtiye dara dergûşê. Ahmed Beg gava bi zirêj kama axa şerê sûki taşê ez ê li te kim kurkê wî axa tê. Got Fatma xanimê got nedaye min dî qemek avîte milê Fatma xanimê Qîrîna Fatma xanimê derdikete ba erşê Xwedê. Got mala te şewtiya min e kuje li vê derê. Mal xeraba pêşa min e girtiye dara dergûşê. Miş heqira gulek neqetaniye li dinê. Mal xeraba ji te re qesem bikim zat sifetê Xwedê hecar stûnê kevê ez tu carî name bayîsê qetê ye. Ahmed belki gava were ez ê bêjim ez ji bona te derketime ser banê dîwanê. Ez ketime milê mişket gel erdê kurê doxtorê ez kerê bimire milê mijê kirê bi kêr guzara wey lal min rebenê bi qemê. Silêma Begê guneda qemeka wî te milê Fatma xanimê cepê ye milê wê kete erdê ye midî cinazê wê dikir davî te hundirê bîrê ye. Heta zivirî hundirê dîwanê ye Zeynep xanimê weznê Silêma Beg revye berê xwe daye kamaxa wanê midî hêdî hêdî diçûn ser cihê dergûşê. Dergûşa xwe kurî rakir ji xewê. Serê dergûşa xwe kurî jê kir bi qemê dida ser bêşigê. Cihar dida betal betalê gazî ordî bozanê dewletê. Fetah beg bavê xwe rakir ji xewê. Gomala bişewte we digot Silêm. Ji birayê me yê ji dê û bavê. Îşev neyşe serê me re ser cî bacî belîfê birsê. Bi min re kiriye qala namûsê min neyşe serê dergûşa min e kurî jê kiriye daniye ser bêşikê ye. Betal betalê gazî ordî bazanê dewletê ye li derê Ahmed Beg top kir 500 heb neferê dewletê qe nizane Silêman Begê dî Esrê derkete derê dîwana Ahmed Begê ye bi eskerê Ahmed Begê re herbekê danî kuş 18 neferê dewletê ya jole teqarê ye. Xwe digihande kama kawaşê. Zeynep xanima qîza wî derkete pêşê. Got bavo rengê te çima wisa çediye mînanî rengê miriyê gorê. Gola bavê te ketiye bendê sêrê. Ez bi Xwedê ke me dizanim apê te were bike gotina wê dêlê bavê te bikuje. Birayê te tune law bûka dest bihene bîna belek nizane bimîne hêviya kê li wê kezabê. Rojeke Ahmed Bekê sisyarê xwe va zivirîne ji kama şerê Sûkitaşê. Bira Zeynep xanimê dida milê dergûşê derkete pêşê. Got Zeynep xanimê xwedê milê dergûşê bigerîne ser sûretê xêrê. Got Ehmed digot ewa tekî digot Silêman beg çêtir e ji birayê min yê ji dê û bavê. Wextê teberê xwe dida kama şerê Sûkitaşê ewî 20 sate vê derê şevanî wê şevê li min dikir qala namûsê ye. Min nehiştiye serê dergûşa te kurî jê kiriye daniye ser bêşikê Kuştiye 18 neferê dewletê berê xwe daye kamaxa Wanê Min jî milê dergûşê hiştiye min gotiye hetanî bi xêr û silametî bavê wî ji kamaxa şerê Sûkitaşê bê Min kezabê. Bera Ahmed Bege zeng û vala neke li derê dîwanê. Berê xwe dida kama kawaşê. Min dî çû kêleka kawaşê merî şande pey Silêman Begê. Got bira Silêman Beg nesekine hetanî vira bêye min dî Silêman Beg da Qur'ana Nebî çû pêşê ye. Got heke eva îşanê ji min sadir bîye bira Qur'an xenîme min tenê Tiştekî bi serê Ahmed Begê nake min dî pê re hebekê datîne bi rimekê birîndar dibe jê dike serê Ahmed Begê ye. Berê xwe dida xestexana Bilîsê. 18 roja dimîne li xestê. Roja 19 tabûr jî dibe midî mektûbe nivîsî şande pey Zeynep xanimê ye got bira hetanî vira nesekine bira bê ye. Zeynep xanimê min dî rabû bejna zirav dida ber çekemê duzanê. Çavê reş û bele dikişande ber qayma û qilê sibhanê. Wextê date cem Silêman Begê min ê Silêman Beg gava Zeynep xanimê dibîne destê digre dibe new. Ema şevanan hêja ji kerema xwe re bibin endamên kanala me. Temaşevanên hêja û bi rûmet ji kerema xwe re li ser rûpela YouTubeê me bişopînin û me biecbînin. Silav û rêz li ser navê Kaniya Deng.